guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwe xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşekenu û bi mijareke taybet em dîsa li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qeha xwe hazir kir û bi bernameyekê nû em li pêşberî we ne. Belê Murat, em îro dîsa ji bo bernameyeke taybet hatin cemhev. Îro heştê Adarê ye. Em ji bo roja jinên cîhanê, an jî roja jinên ketkara cîhanê hatin cemhev. Belê. Ev ê çarçoveya bernameyê me jin û felsefe be. Ez heştê Adarê li hemû jinên ketkar pîroz dikim. Belê Sezgin, ez jî heştê Adarê li hemû jinên ketkar pîroz dikim, bi taybetî li jinên Kurd. Heştê Adarê em dizanin, yani wek roja jinan tê qebûl kirin li cîhanê. Lê ez dixwazim tu hinek ji me re qal bikî heştê Adarê de çi bûye? Yani em çima roja jinên cîhanê di heştê Adarê de bibîrtînin û pîroz dikin. Belê. Wek te got Murat, ji pîrozkirinê wê detir wek bîranîneke bi min. Murat, ev roj bingeha xwe ji bûyereke dîrokî digire. Di heştê Adara 1857 de li Amerîkayê li bajarê New Yorkê li fabrîqeyeke tekstîlê de jinên karker dest bi grevê dikin. Bi armanca di şert û mercên baş de bixebitin, dev ji karê xwe berdidin û dûre polîsan êrişî wan dike, dora fabrîqeyê tê girtin. Di êrişa polîsan de agir bi fabrîqeyê dikeve û şewat dest pê dike. Gelek jinên karker di hundirê fabrîqeyê de di nav şewatê de asê dimînin, nikarin derkevin derve. Derî li ser wan tê girtin û bi berîqeta riya wan tê girtin, da ku nikaribin derkevin derve. Mixabin di şewatê de 120 jin canê xwe ji dest didin Murat. Li ser vê grevê Sezgin ez dixwazim tiştek bêjim. Wê demê yanî di sed sala 19 de têdî bi şoreşa sanayî fabrîqa wana çê dibin. Êdî karker di fabrîqa de dixebitin. Lê em dizanin wê wan deman jî rewşa jin û mêran newekevin. Yani di fabrîqa de jin û mêr heman karî jî bikin, heman wextî bixebitin. Heqdestê wan, meşê wan newekevin. Ev grev jî edbêm ji sedemên wan yek ji bo şert û mercên wek hev de bixebitin vê grevî dedin dest pê kirin. Murat, piştî vê qetliyamê di sala 1910 de li Kopenhagê konferansek tê darxistin, konferansa jinên sosyalîst ya navleteveyî. Di vê konferansê de serokên Partiya Demokrat a Sosyal a Almanyayê Clara Zetkin û Rosa Luxemburg ku her du jî di parastina mafê jinan de navên girîngin. Ji bo qetliyama heştê Adarê neyê ji bîrkirin pêşniyarekê didin. Vê konferansê dibêjin bila ji bo bîranîna jinên karker yên li New Yorkê jiyana xwe ji dest dane, em heştê Adarê wek roja jinan qebûl bikin. Ev pêşniyar di konferansê de tê qebûl kirin, lê wek dîrok heştê Adarê bawayekî teqez nayê diyar kirin. Di sala 1921 de li Moskovayê konferansa jinên sosyalîst a navleteveyî tê li darxistin. Di konferansê de wek dîrok heştê Adarê tê qebûl kirin û navê wê jî wek roja jinên ketkar a cîhanê tê bînav kirin. Li gelek welatan ji ber tirsa em bêjin belavbûna fikra sosyalîzmê bi bîranîna heştê Adarê tê qedexe kirin. Lê piştî sala 1960 de êdî ev roj li Amerîkayê jî em bêjin tê bi bîranîn qebûl kirin. Erê ji xwe li Amerîkayê dî pîroz be, fehm dikin ku ne talûk. Belê. Li welatên Ewropayê jî pîrozbahî û çalakiyên bîranînê jî çê dibin û dawiya dawî netewên yekbûyî di roja 16 Kanûna Paşîn ango meha yekê sala 1977 de heştê Adarê bawayeke fermî lê wek roja jinan a cîhanî qebûl dike bi vî navî êdî tê pîrozkirin tê bi bîranîn. Em cardin pîroz dikin Sezgin û em dibînin heştê Adarê ji serîhildaneke li hemberî neheqiyê û newekeviyê derketiye û 150 sal heman bêjin di mesele mafê jinan de jî tutuş neguheriye mixabin. Yani elbet jalî hukukî ve cerna pêşketinên pir biçûk çê dibin, lê nêrîn heman nêrîne. Loma bi min rojên bi vî şiklî wek sembol girîngin. Yani ez nabêjim helbet rojê carê salê carekê em bibirbînin û rojê din dev jê berdin, lê ji bo hiş û hafızaya mirov zindî bigire, bi min va rojan bi qîmetin bi hêviya ku wek hêviyeke adilane pêk bê
و نهقی و قتلیامی بوی شکلی بداوی ببه. هفیا مجه و مراد و برنامه امی بو هشتیاداری آماده بکن لوم از خوازم به تایبتی لسر دیروکا فلسفه و دیروکا فلسفه ده جه جنان بسکنم. بله. سر وی پرسی. به پرسا عولی هم دست بکن مراد. از باورم گله کسان اف پرجته پرسیه و هزانم اف پرس نلگور خوازای فلسفه یجی لیدی ساجد خوازم به پرسم مراد فیلوزوفین جن هنه یا نه. هلبت سezgin yani filozofin jin hene jixu ne mümküne tunebin em felsefeyi wek fikrîneke kur û bi pergala li ser jiyanê binav dikin fikrîn ne tenê aîdê mêran e loma felsefe jî ne tenê beşeke aîdê mêran e lê ev pirs çima heye ez dixwazim li ser viya bisekinim ev pirs ne ji pirseke rêzî ye di dersa de xwendekarê min carna dipirsin dibêjin mamoste filozofên jin hene gelo lê em qet napirsin nabêjin gelo filozofên mêr hene anna çimkî em zanin di dîroka felsefê de filozofên mêr hene em berhemên wan dixwînin em navê wan bi ezber zanin heta gava gotuna filozof derbas dibe tim mêr tê bîra me yani wek filozof tişteke mêr e têgeheke aîdê mêran e loma ev pirsa filozofên jin hene anna bi min pirseke giring e. Belê. Murat çima yani dedît berê ji me gotibû felsefe fikirîn e bi kurtasî fikirîn be fikirîn jî taybetmendiya hemû însan e ne tenê ya mêran e beşeke felsefeyê ku xwe li ser fikirînê ava kiribe em çima navê jinan nabînin çima em berhemên wan naxwînin yani li ser gotina te ya dawî dixwazim bipirsin gava em qala felsefeyê dikin çima filozofên mêr tê bîra me ji ber mêran sezgîn bi kurt û kurtasî bersiv ev e gavan qala dîroka felsefeyê dikin tim navê Sokrates, Platon, Aristoteles, Nietzsche, Kant yani tim navê mêran tê bîra me ji ber mêran û ji ber heşmendiya mêran ev mesele derdikeve ortê em vegerin ser pirsa tê ewilî çima filozofên jin tune ne hebûna vê pirsê bi tena serê xwe pirskirêk e ji xwe eger di dîroka felsefeyê de di nav çavkaniyan de me navê jinên filozof bidîtana pirseke wer ji xwe di hişê me de çêne dibû lê mixabin ev em navê jinên filozof pir nabînin heta carna qet nabînin gava min zanîngeh xwan cî yani di beşa felsefê de gava min xwan cî li zanîngehê tim me qala fikr û ramanên filozofên mêr dikirin yani rojek nayê bîra min ku mamosteyek qala navê filozofekê jin kiribe û me li ser fikr û ramanên wî rexne nirxandin an jî xebateke kiribe di çavkaniyên li ser dîroka felsefeyê de an di gotaran de tim filozofên mêr hebûn û hîn jî hene niha ez mamosteyê felsefeyê me dersê felsefeyê didim di müfredata felsefeyê de di pirtûkan de qet navê filozofên jin derbas nabin mixabin ev ne jî tune bûna filozofên jinin filozofên jin hene ji ber ku cih nedane filozofên jin em dibêjin qey filozofên jin tune ne mixabin û em navê wan nizanin Murat ez dibim ev pirsgirêk tenê di felsefeyê de tune ye yani di dîrokê de em li kîjan beşê binerin çi huner çi zanîn çi siyaset ev beş û xebat tim dibin siya mêran de ne wek hiqûqrasekî dikarim bêjim hiqûq û dîroka hiqûqê jî awayê mixabin belê sezgîn ji xwe wek te got ev ne pirsgirêka felsefeyê tenê ye di hemû qadên jiyanê de were mixabin em navê wênesazên jin nizanin em navê dîroknasên jin nizanin em navê doktorên jin nizanin çimkî wek gelek tiştan dîrok jî bi destê mêran hatiye avakirin yani hêz û îktidar tim di destê mêran de bû loma di sîstema ku li ser hişmendî û bilindbûna mêran de hatiye avakirin jin tim dibin siya mêran de man û navê wan fikrê wan derbasê dîrokê nebû mixabin Murat te qala sîstemekê qala pergalekê kir te got sîstema ku li ser hişmendiya mêran ava bûye çi ye ev sîstem ev pergal sîstema patriarkal yani bi kurmancî em karin bêjin sîstema bavsalare Faris dibêjin pederşahî loma di hinek çavkaniyan de wek pederşahî jî derbas dibe lê ev sîstem bi navê sîstema patriarkal tê binav kirin çi ye Murat sîstema patriarkal yan jî sîstema bavsalare sîstemeke çawa ye sezgin sîstema bavsalare sîstema ku hêz di destê bavan de ye hêz û îktidar di destê mêran de ye divê sîstemê de û divê sîstemê de mêr ji jinan bilindtir û biqîmettir tên dîtin ji xwe gava em li navê têgehê de nêrin jî vê taybetmendiyê dibînin em bi kurdî dibêjin bavsalare yani patriarkal jî li ser peyva patr
ava bûye ew jî têwateya bav patir bave dîsa gavam li Farsî mêze dikin Farsî dibêjin pederşahî li wir jî peder bave yani sistema ku şah bave mêr lê şahê xwedî iktidarê em dibêjin sistema patriarkal. Ev sistem ev pergal kengî dikeve Murat yani gava te qala sistemê kir newekeviyeke neyeksaniyeke eşkere em dibînin. Mêr ji jinan bilindtir tê dîtin û civak jî li gor vê şikil digire. Ev newekevî neyeksanî kengî derket. Tedî em di serdema neolîtîk de zanin di navbera mêr û jinan de wekeviyek berbiçav heye. Heta mirov dikare bêje pêşengiya civakê jin dikin. Ev sistem kengî xera dibe. Sezgin ev sistem rasterast nikarim dîrokeke bidim di nav dîrokê de bi guherîna şert û mercên jiyanê re ev guherîn çê dibe yani em dikarin qala guherîna hilberîn û çandiniyê bikin em karin qala derketina dînên yekxwedayî bikin yani bi van hemû şert û guherîna hemû şert û mercan re êdî ew yeksengiya jin û mêran jî guherîne xerabûye û yani hema bêje ji bo felsefeyê ez dikarim bêjim ji mêj ve ji berê de tim ev nêrîn hebû û laliyeke din tu gava li mîtolojiyê mêze dikî li dîn û baweriyê mêze dikî yani ew newekevî tim derdikeve pêşveriyê me ma çîroka herî kem çîroka li ser afirandina însanan de jî ew newekevî tune ye yani pêşiyê mêr tê afirandin dû re jin yani pêşanî tim aîdê mêran e. Belî rast e heta wek te got pêşî mêr tê afirandin û dû re ji perçeyeke mêr jin tê afirandin. Yani hebûna jinan wek girêdayê hebûna mêran tê nîşandan. Çawa bêjim yani dibêjin ji ber ku mêr heye jin heye. Hebûna jinan bi mêran tê girêdan mêr tune bin jin jî tune ne. Rast e em di mîtolojiyê de jî viya dibînin. Mînak Hera yani hevjîna Zeus. Mêze gava em navê wî dibêjin jî em wek hevjîna Zeus bi nav dikin yani em bi Zeus wê nas dikin. Hera di mîtolojiyê de wek karaktereke xerab karaktereke tirsnak tê nîşandan. Zeus li gel ew qas tolastî û xerabiyên xwe tim xwedayeke mezin bihêz û li hinek cej wek kesekî sempatîk tê nîşandan çimkî mêr e. Dîsa di mîtolojiya Yunanan de Athena xwedawendeke bihêz e aqilê temsîl dike erê aqilê temsîl dike lê çavkaniya wê kî ye Zeus e. Gava tu li çîroka afirandina Athena dinêrî tu dibînî ku Athena ji serê Zeus derketiye. Xwedawenda ku aqilê temsîl dike ji serê Zeus derdikeve yani çavkaniya aqilê dîsa wek mêr tê nîşandan. Em dikarin van mînakan zêde bikin sezgîn û di van çîrokan de sezgîn belkî bala te jî kişan dibe di çîrokên mîtolojîk de jinên serî hildidin, jinên dew û doza wekeviyê dikin, tim bi xerabî tê nîşandan û wek karakterên ku xerabiyê temsîl dikin tê nîşandan. Lilith ji vanayeke ez dibêm tu çîroka Lilithê zanî ne wer sezgîn? Murat ji bernameyên berê êdî xwedî tecrübe me ez çi bersivê bidim nizanim. Ez gava dibêjim erê zanim tu diğeyîdî. Xwe aciz dike ez zanim an nizanim ama tu biryarî bide. Na îjar naxeydim ez zanim tu zanî. Tu zanî ne wer? Erê zanim. Baş e. Tu qala çîroka Lilith bike ez jî qehwa xwe ve xwe hinek bêhna xwe bidim. Felsefe me re dibe tîlîne ya wele. Kerem ke sezgîn belê guhdarên hêja niha sezgîn ew ji me re qala çîroka Lilith bike ji kerema xwe re dengê telefonên xwe kêm bikin. Dengê olanê jî bidin efekta olanê jî bidin Murat. Kerem ke sezgîn. Murat Lilith karaktereke mitolojik e. Tedî em wek însanên ewilî Adem û Hawa zanin. Belê di baweriyên yekxwedayî de an jî di gelek mîtolojiyan de wer derbas dibe. Bi navên cuda cuda yani navê Adem jî diguhere Hawa jî diguhere lê wek Adem û Hawa zanîn. Lê berî Hawa navê Lilithê derbas dibe. Em vî navê di tabletên Sümeran de dibînin. Di destana Gilgameshê de jî derbas dibe. Yani ji Mezopotamyayê ji van derayî û nedûrî me ye. Dibêjin xweda Adem û Lilith di heman wextî de wek hev diafirîne. û dûre Lilith neheqiyên Adem qebûl nake û li ber van neheqiyan radibe. Hem berî Adem serî hildide dev ji Adem berdide û berê xwe dide deryaya Sor. Ew deryaya Sor a nêzî Misirê. Misirê belê. Piştî dev ji Adem berdide bi yekî din re deridizewuce û dibêjin bi sedan zarokên wan çê dibin.
Adem ji ber ku tenê dimîne aciz dibe ji Xweda Lîlîtê dixwaze Xweda jî sê melek dişîne cem Lîlît û ji bo ku wê qane bikin da ku vegere mala xwe lê Lîlît qebûl nake. Îca melek bi zorê dixwazin wê vegerînin. Dibêjin eger tu venegerî em ê herro zarokekî te bikujin û bi rastî wer jî dibe. Ji ber ku Lîlît hukmê Adem qebûl nake û venagere melekan her roj zarokekî Lîlît dikujin. û dûrê ji bo Adem tenê nemîne Xweda hewa diafirîne Murat. Lîlît jî ji bo heyfa zarokên xwe herîne zarokên ku ji Adem çêbûne derê dikuje. Lê îcar ji bo hewa wek Lîlîtê serî hilne de û da û doza wekeviyê neke Xweda hewa bi Adem re wekev naafirîne. û hewayê ji parsuya Adem diafirîne ku bira tim îtaatê Adem bike û serî li ber raneke. Loma Murat di mîtolojiyê de di çîrokan de Lîlît tim xerabiyê temsîl dike. Wek sembola xerabiyê weke xeternek tê nîşandan. Belê. Kerenke tu devam ke? Ez dixwazim veya jî bêjim û ez ê biqedînim. Murat, erê me got wek sembola xerabiyê tê nîşandan lê pêşî zarokên Lîlît tê kuştin. Yani xerabî lê tê kirin lê wek sembola xerabiya Lîlît di mîtolojiyê de cihê xwe digire ev jî Sezgin wek parêzerekî tu ketî navê kî sucdar e kî maqdûr e. Yani erê maqduriyetek çêbûye. Sezgin li ser vê çîroka Lîlîtê ez jî dixwazim tiştek bêjim. Li gor çîrokê te dîte got Lîlît ji bo heyfa zarokên xwe hilîne dûre zarokên Adem dikuje. Lîlît gava zarokên kuruka dikuje di nav heşt rojên ewlî de wan dikuje û dest nade zarokên bi sünnet. Loma kurukan ji bo kurukan biparêzin di nav heşt rojên ewlî de wan sünnet dikin yani wek parastineke. Ev çand hîn jî di Yahudiyan de heye li gor baweriya wan divê kuruk di nav heşt rojên ewlî de bên sünnet kirin. û li ser mesela hava dixwazim tiştek bêjim tedî piştî Lîlît hava tê afirandin lê ji bo îtaatê Adem bike ji parsuyê Adem tê afirandin. Lê dîsa jî guneha herî mezin tiştî hewa de dimîne. Li gor baweriyan tedî dibêjin hewa Adem dixapîne û sêvê dixwin û ji bo hiştê tên qewirandin. Yani li vir jî xwedî guneh xwedî suç dîsa hewa ye. Dîsa jine yani bi tu awayî jin xelas nabin û rewş naguhere. Murat, medît ku di mîtolojiyê de xwedî hêz û îktidar mêrin. Yani mêr tim ji jinan bilintir hatine dîtin. Di felsefeyê de rewş çawa ye. Di dîroka felsefeyê de cihê jinan çi ye? Mînak em bêjin di serdema antîk de ev rewş çawa ye? Sezgin mixabin di dîroka felsefeyê de jî rewş heman rewş e. Di dîroka felsefeyê de jî em tim dengê filozofên mêr dibîsin. Tedî ev neh bernameya yani em amade dikin em tim qala filozofên mêr dikin. Çimkî pergala dîroka felsefeyê wer hatiye avakirin û nivîsandin. Di serdema antîk de ji xwe li Yunanistanê tuma pêjinan tune bû. Ne jalî zewacê, ne jalî mîrasê, ne jalî perwerdehiyê. Mînak jin wek hemwelatî nedatin qebûl kirin. Tenê mêr dikarin jalî qanûnî ve wek hemwelatî bên qebûl kirin. Jin û kole nikaribûn bibin xwedî mav. Belê di huquqa Romayê de jî wîsayî. Murat, nêrînên filozofan çawa ne? Yani di meseleya jinan de ew ji wek civakê difikirin yan li hemberî vê newekeviyê derdkevin? Mixabin ew jî wek civakê difikirin Sezgin. Filozofên wê demê jî gav em li nêrînê wan mêze dikin jinan wek heyîneke bêhêz, bêqîmet, bi qusûr dibînin. û tiştekî balkêş em dibînin ku vê wekeviyê bi felsefeyê teorîze dikin. Yani ji bo newekeviya di nav jin û mêr de biparêzin felsefeyê wek bingeheke qebûl dikin. Çawa tu dikarî numuneyeke mînakeke bidî? Mînak Aristoteles yani Aristoteles tu zanî gava navê felsefeyê derbas dibe tim em Aristoteles zanin. Aristoteles dibêje çawa ku divê kole li ber xwediyê xwe serî bitewînin, divê jin jî li ber mêr serî bitewînin û îtaat bikin. Dibêje çimkî tenê aqilê mêran dikare bi nous re. Nous di felsefeya Aristoteles de aqilê herî bilind e. Yani aqileke xwedayî ye. Dibê tenê aqilê mêran dikare bi nous re têkilî deyne. Di jinan de dibêje hest derdikevin pêş û îtaatê aqilê xwe nakin. Loma li gor Aristoteles jin mêrên kêmin. Dîsa dibêje di nav însanan de wek mêr pênase dike. Belê yani dibê wek mêr û heta mêrê kêmin. Dîsa dibêje di nav însanan de jin û kole
ji aliyê hiyerarşîk ve dibinî de cih digirin û dibêje ev reş jî rewşeke xwezayî ye, rewşeke normal e, çimkî armanca hebûna jin û koleyan xizmet û îtaat e. Sezgîn li vir dixwazim qala tiştekî bêjim, tedî wek tê dîtin Aristoteles jina bêqîmet û biçûk dibîne. 1700 sal şunde şair û humanistê İtalyayê Petrarca bersiveke xweş dide Aristoteles. Piştî 1700 salan balkêş bersiveke çawa dide helbestek nivîsandî çi kirî Murat min beyav kir? Belê 1700 sal çimkî bandora Aristoteles ji alî fîzîkê ve ji alî biyolojiyê ve ji alî hema kîja beşbêj yani wek otoriteyeke mezin heta wê çaxê hukmê Aristoteles didome. Sezgin Petrarca bersiveke xweş dide Aristoteles ji bo berhema xwe wêneyeke dixwaze. Dibe ji bo berhema xwe destcih bikim. Di wêneyê de Aristoteles wek kera li ser dest û çokê xwe xwar bê yan çok daye erdê û jina Petrarca Pitlas jî li pişta Aristoteles swar bûye û bidara li Aristoteles dixe. Dibêjin yani ji ber nêrînên Aristoteles yên li ser jina Petrarca bi taybetî werkirî çimkî dibên jina xwe pir hez dike û qebûl nake Aristoteles li ser jina wer dibêje em Petrarca birêz û hurmet bibirtîn. Bersiveke xweş dayê destê wî sağ bin. Rehma Xwedê lê be. Murat, Aristoteles em zanin şagirtê Platon e. Em dikarin bêjin gelo Aristoteles divan nêrînan de dibin bandora mamosteyê xwe de maye, Platon de maye. Yani Platon jî wek Aristoteles difikire yana? Na, tiştek acîb e, Platon wer nafikire Sezgin. Tedî em Platon wek yekî antidemokrat nas dikin. Lê Platon di berhema xwe ya bi navê dewletê de yani polîteyiya gava qala dabeşkirina karan qala perwerdehiyê dike di gelek cîhan de jin û mêran wek hev dibîne. Bi taybetî di berhema polîteyiyê de di beşa pêncan de qala vê rewşê dike. Platon dibêje jin jî wek mêran dikarin perwerdehî bibînin, di siyasetê de cih bigirin, bi mêran re li ser aynî sifreyê rûnîn û di parastina bajêr de wek mêran ew jî dikarin di nav hêza leşkeran de cih bigirin. Lê ev nêrînên Platon mixabin wek ütopyayeke maye û derbasî jiyana rastîn nebûye. Murat, di serdema antîk de wek filozofên jin em kê dibînin. Em dibînin ku di wê serdemê de jin ji gelek mafan mehrûm in. Di nav van şertan de gelo imkan dîtine, imkan çêbûye ku bi felsefeyê re jî mijûl bin. Belê Sezgin, yani li gel van neheqiyan û şertên wekîvê de jî jinên filozof derketine wek filozofa jina ewilî em navê Theano dibînin. Theano belkî ji bernameyên berê bê bîrate hev jina Pisagor e. Ji bajarê Krotonê û ji Pisagor ders girtiye, li ser matematik û felsefeyê xebitiye. Piştî mirina Pisagor jî ew îdareya dibistanê derbasî destê Theano dibe û Theano bi taybetî ders daye xwendekarên keç. Dîsa em navê Asapasya dibînin li ji bajarê Mîletê. Asapasya bi taybetî li ser retorik û felsefê baş xebitiye û mesela li pir kêm ciyaviya derbas dibe. Sokrates ji Aspasya ders girtiye. Yani bi taybetî ji alî retorikê ve ders girtiye. Em vegerin Mısırê li bajarê İskenderiyê em Hipatya dibînin. Hipatya li ser felsefe, matematik û astronomiyê xebitiye û cara ewilî li ciyekê wek İskenderiyê li pirtûxaneya İskenderiyê cara ewilî wek jineke ders daye. Mixabin di sedsala pêncan de piştî zayînê ji aliyê hinek xristiyanên fanatik ve tê kuştin. Dibêjin ew pagan e, ne ji dîniyê me ye ne ji me ye, zirarê de baweriya me û mixabin tê kuştin. Murat, em were serdema navîn. Serdema navîn de rewş çawayî li ser nêrîna wekeviya jin û mêran ser mafên jinan guherîneke heye gelo? Mixabin Sezgin, tu guherîneke baş û pêşketineke tune ye, guherîneke baş tune ye bereva jî rewş xerabtir jî dibe. Çawa? Yani çawa xerabtir dibe sedemên veya çi ne Murat? Di serdema navîn de Hristiyanî li Ewropayê belav dibe. Di felsefeya serdema navîn de şixwe di serdema felsefeya serdema navîna Ewropayê de em bandora Hristiyaniyê pir dibînin. Li wir dêra Katolîk hêza xwe zêdetir dike, bandora dînê zêdetir dibe
و جن دیسا وک هینک بی قیمت و گناهکار تین دیتن. اری سردما ناوین لدنیای لجهان حکمرانی دین و ولانه اف مثلا گناهکاری ج مسئله آدم و حوا تنولو. بله. لگور مسئله تدید جبر کو هوای آدم دخابینه دکوه سریوی و او سواقه دخوا دقون و بهشت جنت تقوراندن. بله سازگین د خریستیانی ده اف بویر وک گناه عولی تی بناف کرن و وک سدم و چابکانی اف گناه جی جن تین دیتن. دیسا باندورا آریستوتلس ام دبینن او فکرین آریستوتلس ین لسر جنان د سردما ناوین ده دناب فکرین خریستیانی ده بجیه دکن و استا بچوک دیتنا جنان زیده تر دکن. لوما د سردما ناوین ده جی مخابن جالی و کویا جنان تو پیشکتنه که تو نه و جی سردما انتی خرابتر دناب جنان ده دست به قتلیامه که مزن دکن. د سردما ناوین ده yani nezi 300-400 sal bi sedan belki bi hezaran jin jalî kilîseyê ve hatine sujdar kirin û hatine şewitandin. Ji ber kîjan sedemê hatine şewitandin Murat, yani bi çi hatine sujdar kirin? Yani eger em wek suc binav bikin. Tabii em bi gotina wan belê sucdar bûn çimkî jin bûn. Em qala sucekê dikin sezgin çimkî wan derdixin mahkemeyê yani ew mahkema Engizisyonê yani bawayeke fermî bawayeke resmî li gor qanûnên wê demê tên sucdar kirin. Di wê demê de jin wek nîşaneya xerabî û gunehan datin qebûl kirin û jinên dixwînin, jinên bi zanînê re mijûl dibin, jinên hekîmtî dikin, dermanan çê dikin, însanan tedavî dikin, jalî kilîseyê ve tên şewitandin. Kilîse dibêje ev jin cadûne bi şeytan re dikevin tê kilîyê, bi şeytan re xeber didin. Ji ber van sedeman bi hezaran jin tên şewitandin mixabin. Li ser vê meseleyê filma Antikrist a Lars von Trier filmeke baş e. Ez ne şarfime bi hev re temaşe kiribû. Belê filmeke baş bû. Murat, yani li gor van şert û mercên teqal kirin. Serdema navîn de ne mümkün e jineke bixwîne, bifikire, bi felsefeyê re mijûl be. Wek sucên mezinin. Erê. Li dîsa jî em bipirsin. Serdema navîn de jinên filozof derketine ya jî hebin kîjan filozofin Murat? Di serdema navîn de jinên bi felsefê re mijûl bûne sezgîn piranî rahîbe ne. Rahîbeyên li dêran, li manastiran perwerdehî dibînin. Bi felsefeyê re mijûl dibin û piranî li ser teolojiyê yani li ser ilahiyatê dixebitin, teolojiya xristiyaniyê. Di sedsala 11 de wek filozofeke jin em Hildegard dibînin. Hildegard li ser ahlak, din, insan û kozmosê xebitiye. Hema bêje yani çend hezar sal şûnde 1500 sal şûnde belkî di sala 2012 de jaliyê Papa Benedictusê şanzdemîn ve nîşana Doctor of the Church didin wê. Ev nîşaneke herî bilinde di Vatikanê de yani wek rometeke didin wê. Dîsa Katerinaya Sienayê di sed sala çardan de jiyaye û ew di nav 6 parêzerên baweriya Katolîk de tê qebûl kirin. Dîsa Papa Jean Paul lê duyemîn nîşana Doctor of Church didewê. Christian de Pizan li Fransayê de jî nêzî berheman dinivîse. Marguerite Porret di sed sala çardan de jî di nav nêrînên wê de azadiya rih derdikeve pêş. Bi taybetî li ser têgiha azadiyê pir disekine. Dibêje divê rihê mirov azad be negirê dayiciyekê be. û tu zanî wek niha wê demê jî azadî têgeheke talûke ji ber van nêrînên xwe kilîse ji ber van nêrînên xwe jalî kilîseyê ve di sala 1320 de tê şewitandin. Murat, gava mere bûyerekê meseleyekê bawayekî kronolojik dinirxîne meriv lihêviya pêşketinekê ye. Yani mere dibêje di her serdeman nû de mirov pêş ve diçin şert û merc baştir dibin. Lê di meseleya mafên jina de em vê nabînin. Mixabin sezgîn yani wek te gu em pêşketinek nabînin tew carna jî rewş xerabtir dibe. û ew qetliyama li ser jinan a ku bi destê kilîseyê hatiye kirin di nav jinan de bivê nevê tirseke mezin belav dike. Yani jaliyê xwendinê, fikrînê, zanînê ve dîwareke bilind ji ber ku wan dişewitîn em bêjin dîwareke agirîn li ber jinan bilind kirine mixabin. Belê. Murat, ji ber ku di her serdemeke nû de rewş xerabtir dibe ez zitirsim bipirsim lê ez ê dîsa jî bipirsim piştî serdema navîn çi dibe Murat? Yani
pişti serdama navin de serdama modern û serdama ronakbûnê de tu guhertin hene gelo? Sezgin di serdema modern û ronakbûnê de an rewşen biriyê de şert hinek baştir dibin. Çawa baş dibin bi hinek bûyerên dîrokî û siyasî ve wek Rönesans û reformê hêza kilîseyê hêdî kêm dibe. Yani li ser jinan wek serdema navîn siyaseteke eşq û tund nayê meşandin lê pêşketineke berbiçav û azadiyek jî tuneye. Bi taybetî li ser serdema rewşenbîriyê dixwazim bisekinim, ew serdem bi sedsala hîjdemîn dest pê dike û wek serdema aqlî tê binavkirin. Çimkî di serdema rewşenbîriyê de baweriye însanan a ku bi aqilê zêdetir dibe. Yani dibêjin em dikarin bi aqilê xwe hemû pirsgirêkan safî bikin, bigîjin hemû agahiyan, qîmeteke mezin didin aqilê. Baş yani çok hoş Murat bi aqilê xwe difikirin, bi aqilê xwe tev digerin yani loma bi min em dikarin divê serdemê de ji bo mafê jinan ji bo wekeviya jinan qala pêşketinên baş bikin ne? Tobe heram sezgin yani gava em nêrînên filozofên wê demê li ser jinan dixwînin yani meriv dibe ev çi aqil çi hal jalî felsefê ve bi rastî jî pêşketineke pir mezin heye. Berhemên nû derdikevin, eqolên nû diafirînin, nîqaşên kûr çêdibin. Lê di meseleya jinan de hema bêje ew biçûkdîtina jinan, kêmdîtina jinan wek berê devan dike. Acaba bi rastî jî nêrîna filozofan a li ser cinan çawayê Murat divê serdemê de? Sezgin ez dixwazim ji çend filozofan mînak bidim. Schopenhauer mînak, tu gaval nêrîn Schopenhauer yên li ser jinan dixwînî. Yani tu dibêjî qey tu fikrên Aristotelesî 2000 sal berê dixwînî. Dibêje jin heyînên kêmin, mirovên kêmin li gor hestê xwe tev digerin, dibêje tevgerên aqilane û hestê edaletê bi wan re tune ye, dibê mêr zewcandî be jî dikare bi gelek jinan re bikeve têkiliya cinsî, lê divê jin tim û tim girêdayî mêrê xwe be. Bi rastî jî min berhema wî ya li ser jin û evînê neşa ji metafîzîka jinê xwendibû ez behecî bûm ji ber fikrên wî 2000 sal tiştek neguherandî wek Aristoteles difikirin. Mixabin mînakek din ez hinek qala Kant bikim. Îsal li hemû cîhanê rojbûna Kant pîroz dikin. 300 sal berê di sibatê de hatibû dunyayê û ev du rojin li zangeha Dicleyê sempozyumeke Kant têl darxistin li Diyarbekirê. Kant dîroka felsefê de wek otorîteke mezin e sezgîn. Yani hatta li gor gelek filozofan, li gor gelek dîroknasên felsefeyê dibêjin dîroka felsefeyê du serdeme. Berî Kant û piştî Kant. Ew qas giring e. Pir giring e. Bi rastî jî tu li gava li berhemên wî yên ser epistemolojiyê, li ser ahlakê dixwînî, dibînî ku di felsefeyê de şoreşke mezin pêkaniye, pêşketineke mezin pêkaniye. Lê di fikrên wî yên li ser jinan de em pêşketineke nabînin mixabin. Yani tu fikrên wî yên li ser felsefeyê û fikrên wî yên li ser jinan didî berhev, tu bawer nakî her du jî ji destê Kant derketibe. Kant gava qala aqilê dike, qesta wî aqilê mêran e. Çimkî li gor Kant jin nikarin bi aqilê xwe li ser tiştan bifikirin û ji fikrînê tiştên nû derxînin. Tenê dikarin hîs bikin. Ew jî wek Schopenhauer hestê jinan derdixe pêş. Ji ber ku mêr li gor Kant, ji ber ku mêr bi aqil tev digerin, dibêje ji aliyê muhakemeyê ve mêr di pêşiya jinan dene. Heta mînakek jî dibide li ser vîya, dibêje eger jineke mehkûm li mehkemeyê du komên hakîman li ber wê hebin, komeke hakîmên mêr, komekî jî hakîmên jin. Dibe wê jin bêje mehkûma jin bêje ku bira biryara min a mirinê mehkûmên hakîmên mêr bidin. Yani di meseleya bikiranîna aqilê de mêr di astekî bilindtir de dibîne û di ser de jî dibêje jin jî vîya wer qebûl dikin. Li gor Kant jin tenê wek heyîneke, wek objeyeke estetîk e, dibêje jin divê ji bo xweşik bimînin, bixebitin. Tenê karê wan ev e. Dîsa bi devê Kant bêjim, dibêje xwendin, fikrîna li ser zanîn û felsefeyê bo jinan tişteke komîk e, yani li wan nayê. Dîsa dibêje ji ber van taybetmendiyan jin di jiyanê de divê tim di rêbertiya mêran de bijîn, ji mêran bipirsin, bi mêran bişewrin. Yani li gor Kant jin tenê divê wek objeke estetîk ji bo xweşikbûna xwe bixebitin û zarokan bînin dinyayê û ji wan re lêtî bikin.
عجيب يعني براستي تنقوتا اسقالا كان دكم من يبقوتا قي قالا فيلوزوفكي سردما انتيكان سردما نافين دك براستي جمرف حير دمينا بحزار سال درباز بنا لنرين السرجنان قد نجوهرينا مخابن سezgin yani قد نجوهرينا و تديغا مقالا سردما انتيكر مقود Yunanistan'a antikte jun u kole nikaribun bibin hemvelati. 1300 sal şunde Kant heman tişti dibêje, heman tişti diparêze. Dibêje jin û karker. Jin aynı dimine derva koleyê karker digirin. Dibêje jin û karker nikarin bibin hemwelatî. Çimkî ew ne serbixwe û ne xwedî milkin. Vê mesela hemwelatiyê ne meseleyeke ji rêzî ye. Wê demê tedî şoreşa Fransayê pêk tê, êdî qala Cumhuriyetê dikin, wekeviyê dikin. Di Cumhuriyetê de çi heye? Cumhuriyetê de mirov derin raya xwe didin. Hilbijartinekê heye. Divra de gava tu jina wek hemwelatî nebînî. Ew çawa herin raya xwe bidin beşdarî demokrasiyê bibin. Loma li viriya wek astengekê dixeber jina li ser çawa bêjin li ser meseleya beşdarbûna wana siyasetê û bikaranîna rayan dîsa rê li ber wan digire. Murat te tiştê wergot te Kant birastî berçavê min reş kir. Bawer bike êdî ez dikarim pirtûkeke wî jî bixwînim. Aras li ser jinan min nêrînên Nietzsche hinek zanî bû lê min nizanî û Kant li ser mafên jinan ew qas pajverû difikire. Ya sezgin tamam Kant em dibêjin yani merivekî filozofekî bilind e hinek yani gelek xebatî wên ser epistemolojî wana lê di dîroka felsefê de pir qala nêrînên wê ser jinan nakin û ev ne şîrove ne ew bi xwe bi taybetî di berhemên xwe de dinivîse wana dibêje te qala Nietzsche kir Nietzsche jî Kant nekême bi kurahî naxwazim bikevim navê erê dûr em behsa bikin bernameyê de yani lê nêrînên Nietzscheên ser jinan jî hema bêje wek Kant'in yani ew jî ne nêrînên wekevî xwazin mixabin. Murat divê serdemê de wek filozofên jin em kê dibînin? Ez di serî de dikarim navê Mary Wollstonecraft bêjim. Mary Wollstonecraft bi taybetî li ser mafê jinan xebitiye. Pirtûka bi navê parastina mafê jinan li ser feminîzmê berhema ewiliya sîstematîk tê qebûl kirin. Sezgin malbata Mary Wollstonecraft balkêşe hevserê wê William Godwin jî filozofeke û wek damezrînerê anarşîzma felsefî tê qebûl kirin. Dîsa keça wan Mary Shelley nivîskareke navdar e tedî em berhema Frankenstein em zanin. Berhema nivîskara berhema Frankenstein Mary Shelley ye. Belê. Birastî jî malbateke entelektûel û berhemdar e wek malbata dildaran e. Sağ ol, spas dikim. Meriv here mala wan ji kê îmze bixwazin nizane em silavê xwe ji bo wan bişînin. Serçava. Sezgin piştî Mary Wollstonecraft dikarim navê Olymp di Gouj bêjim. Ew jî li ser mafê jinan xebitiye. Di berhemên xwe de nêrînên kilîseyê yên li ser jin û zewacê rexne kiriye. Ji ber van fikrên xwe hatiye girtin û dûre bi giyotînê hatiye îdam kirin mixabin. Clara Zetkin teorisyeneke Marksîst e li ser parastina mafê jinan xebitiye di sala 1911 de cara ewlî Clara Zetkin heştê adarê wek roja jinan pîroz kiriye. Belê wek te jî qal kiribû. û dikarim navê Rose Luxemburg bêjim naveke giring e. Ew jî filozofeke Marksîst e û li ser siyasetê xebitiye. Bi xebatên xwe yên şoreşgerî û li ser komünîzmê tê nas kirin. Rose Luxemburg jî ji ber fikrên xwe bi îşkenceyê hatî kuştin mixabin. Murat tiştek bala me kişand filozofên jinên ku meqala wan kir piranî ji ber fikrên xwe hatine kuştin mixabin. Ev ji cardin nîşanî me dide ku di nav van şert û mercên zehmet de çima filozofên jin kêmin. Bi her awayî çi dînî, çi polîtîk, çi civakî, çi felsefî bi her awayî rê li ber xwe îfadekirina jinan girtine. û gelek caran jî bi kuştinê wan tu nekirine mixabin. Mixabin were sezgîn yani gavam tenê sed sala bîstan ji ber guherîna şert û mercan em hinek dibînin yani êdî di sed sala bîstan de hejmara filozofên jin hinek jî zêdetir dibe hinek bêtir dengî wan bilind dibe derdikeve li gor serdemên berê bi taybetî xebat û peymanên li ser mafên mirovan mafên jinan hinek bi van peymanan hinek guhertinên baş çê dikin hinek mafên jinan wek tu jî baştir zanî hinek
زیادتر دبن. پیشکتین حقوقی و جواکی ری لبر آزادی فکری نجیبه مراد دوی سردمه ده فیلوزوفین جن ام کدبین. سازگین سری ده هانا آرند از کارم ناوی بیجم وقت تئوریسینه که پولیتیکایی یه ده سال 1960 ده سازگین بیشتری محکمه آدولف آیشمان دبه. آدولف آیشمان وقت نازیه کی de genocida Yahudiyan de cihdegre Hannah Arendt wek Yahudiye ke beştari wek filozofeke Yahudi beştari ve mahkemeye de be u nirinin xwe de nivîse ji me re bi taybetî li ser xerabî li ser têgeha xerabiyê xebitiye dîsa totalitarizm û otoriterî ev têgehên di nav xebatên wî de derbas dibin. Simone de Beauvoir rast nizam yani Simone de Beauvoir Portukalya binavê cinsa duyemin wek bingeha feminîzma modern tê qebûl kirin. Marta Nussbaum hîn jî saxe û li ser etikê dixebite, li ser felsefeya ahlakê dixebite. Etik, feminîzm, felsefeya hukukê, mafên heywanan di nav xebatên wê de cih digirin. Dîsa Judy Butler sezgin hîn saxe û li zangeha Berkeley dixebite ders dide. Etik, teoriya queerê, feminîzm, felsefeya siyasetê yani hîn jî berhemên xweş de afirîne, berhemên bi qîmet de afirîne. Ez jî wek xwendevanekê Judy Butler silava jê re dişînim. Ez zanim bi me godarî dike, bernameyê me dişopîne, em silavê xwe jê re dişînin. Belê em jî silavan bişînin li hemû filozoof û ramyarên jin û roja jinê cihanê jî li wan pîroz bikin. Murat qehwa me diqede tu zanî ev nîşaneya berbidavîbûna bernameya me jî tiştekî tu dixwazî lê zêde bikî. Sezgin ji kerema xwe re qehwa xwe nek hêdî ve xwe ez dixwazim çend gotinên din jî bêjim. Dixwazim li vir balê bikişînim ser tiştekî sezgin. Yani ev bername li ser filozofên jin me ji bo roja jinên cîhanê amade kir. O me got wê mijara wî jin û felsefe be. Lê em qala nêrînên filozofên mêr dikin. Erê, bi rastî çima? Çimkî filozofên mêr bi van nêrînên xwe neyîştine ku rê li ber xwe îfadekirina jinan vebe. Te dî di serî de te pirsî te got filozofên jin hene. Sedema vê pirsê filozofên mêrin, nêrînên wan ên li ser jinan e. Ev pirs bi tena serê xwe newekeviya jin û mêran a di dîroka felsefê de derdixe ber çavan. û di vê meseleyê de nakokiyeke mezin heye. Em qala Kant dikin, qala Nietzsche dikin, qala Aristoteles dikin. Van kesan bi fikr û ramanên xwe di serdemên xwe de deriyê nû vekirine. Şoreşên mezin pêkanîne jalî, fikrî ve jalî, felsefî ve. Hadî em bêjin Aristoteles li aliyekî 1500 sal derê bû. Lê Kant di felsefeyê de em berhemên wî dixwînin yani berhemên muazzam afirandiye, şoreşeke mezin pêkaniye. Ew qas merivekî giring e ku me got tedî dîroka felsefeyê dikin du cî berî Kant û piştî Kant. Dîsa Nietzsche bi nêrîn û rexneyên xwe dîroka felsefeya rojavayê ji binî ve hêjandiye. Tu li aliyekî di nêrî merivên ronakbîr, filozof, merivên xwenede, lê li aliyekî din jî di nêrî merivên di meseleya mafê jinan de xwediyê fikrên paşwerî û patriarkal. Arast meriv nizane vê rewşê çawa rave bike. Yani em qala fikrên wanê li ser mafê jinan dikin çimkî yek ji sedemên paşvemayîna jinan jî ev fikrê wan in. Yani wek berpirsiyarî em dikarin bêjin dikaribûn bi fikrên xwe demokrat civakê biguherandana. Lê bi fikrên xwe yên paşverû di meseleya mafê jinan de civakê jî di ciyê xwe de hîştine û carna jî paş vebirine. Xurt jî kirine wê fikir. Erê ew fikrê patriarkal xurt jî kirine. Bi fikre Kant li zangeha Königsbergê profesör tî kiriye. Heta demekî biye rektör hatî serê zangehê. Yani Kant bi fikrên xwe yên li ser mafê jinan çawa dikare mafê xwendina keçan li zangehê biparêze. Yani bi fikre yekî wekê Kant li serê zangehê dibe rektör û ji xwendekaran re di dersa de dibêje jin nikarin aqlê xwe bikarbînin, jin divê li malê rûnîn filan bêvan ki gelek rektörên niha jî werdikin mixabin. Loma di meseleya mafê jinan de bi min van kesan jî berpirsiyarin. Yani qaşû em dibên filozofên merivên xwe nedene lê tewş yani gava fikrê wanê li ser jinan dixwînî
hema nexwendana çêtir bû. Çünkü peşenge civakeni yani xwendene. Yani berpirsiyariyekê wan heye rewşenbîrin. Yani nizam mera vê rewşeçawa rave bike lê nakokiyeke mezin di vê meselê de heye. Yani nehewce ez şîrovekê kur û felsefî bikim, yani hinek tişt bi xwendinê nabin mixabin. Rast Murat me di dîroka felsefeyê de qalan lêrîn bîr û boçûnên filozofan ên li ser jinan û filozofên jin kirin mixabin. Me dît ev nêrîn bi piranî neyînîne û tevî ku 2500 3000 salên dîroka felsefê heye guherîneke mayînde jî çê nebûye. Mixabin. Ev tiştê ku me behsa wan kir wek rexneya em bêjin li hişmendiya mêraniyê divê bêdîtin û ez hêvî dikim di mijara wekheviya zayendiya civakî û têkoşîna azadiya jinê de em êdî guherînên mayînde bibînin. Belê. Em zanin îro jin li her qadê ji bo mafiyên xwe yên tabî ji bo ev hişmendiya mêrane hilweşe bang dikin jin jiyan azadî. Ez heştê adarê roja jinên ketkara cîhanê li hemû jinên berxwedêr pîroz dikim û jinê ku di têkoşîna wekeviyê de cangorî bûne ez wan jî bi hurmet bibîrtînim. Belê Murat. Sezgin ez jî dixwazim wek gotina dawî bêjim tedî hetana me gava qala dîroka felsefeyê kir, yani divê ev nêrînên filozofan wek rexneyeke yani tiştê me got wek rexneyeke em tespîtekê dikin û rexne dikin. û loma divê em bi awayekî kur em bixwînin bibînin ku jin çima di dîroka felsefê de tim li dawiyê de mane. Hêviya me ev e ku di sed sala bîstan de 21 de dengê jinan di felsefeyê de zêdetir bibe û êdî em dunyayê gerdûnê jiyanê ne tenê ji çavê mêran em bi çavê jinan jî bibînin. Tedî em gava pênaseya felsefeyê dikin em dibên fikrîne lê em dibînin ku fikrîna mêran e. Loma em dibên ji bo fikr û ramanên jinan bêtirtina felsefê de cî bigirin, ev mesele baştir bê fehm kirin û bi vî awayî ez cardin heştê adarê roja jinên cîhanê li hemû jinên Kurd pîroz dikim bi hêviya jiyaneke adil û wekhevî ez pîroz dikim. Belê Murat, em bername xwe biqedînin. Belê em dikarin biqedînin. Belê guhdarên hêja heta bernameyeke nû beşeke nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Belê guhdarên hêja bê qehe û felsefe nemînin bimînin di xweşiyê de. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Kahve ve felsefe.